Ser van pirsan û dahatûyê emniyeta Iraqê aya ev grûpên çekdar dê berê Iraqê bidene şerekê navxweyî yan jî hêrişeke Amerîkî bû ser van grûpan. Ji hêjayê Seyf Re'et, şerezayê emnî li Bexdayê dipirsim. Hêjayê Seyf tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Gefên Hizbullah bû Sûdanî zelal in, dibêjine Sûdanî heta du heyvê dîta moleta hey, hêzên Amerîkî ji Iraqê dernekey dê me li pêşiya xwe bibînî. Aya Hizbullaya Iraqî dê çi ketin? Heta du mangê dî eger hat û Sûdanî hêzên Amerîkî nederketin. Aya dê bi şer bersivê bidet, ev şerê henê dê şerekê navxweyî bîtin yan jî hêrişeke Amerîkî bû ser navxweya Iraqê. Belê zor spas ji bo we êvariya we baş bîtin xanima Îman min rêz û silav hene ji bo bînerên Kurdistan 24 guman tê danîne ku ew gef yekin ji mekanîzmeke karvedanê ku behsa yasa Heşda Şe'bî kiriye Amerîkayê gotiye nabe ew yasa bête têperandin û Ez wê gefê bi gefeke metirsîdar dibînim li ser asta ewlehiyê, her wiha ew binpêkariye ji bo Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdarên Iraqê jî ku di wê heyamê de ji destpêka serhildana wê qeyranê û şerê nêva navbera Îsraîl û Îranê hewl da ku Iraqê bi dûr bigire ji wan guhertinan û ji wan metirsiyên li deverê hey Ser asta nêvdewletî û ji dûrxistina Iraqê ji her gefeke ewlehî û gelê Iraqê parastî be, di encamê de ew girjî tenê li ser asta leşkerî nebû, lê ew girjî diyar in ji ber guhertinên Em dibînin li navxweya Iraqê û bi taybet jî di nava wan grûpên çekdarî de hind hereşe û gef têne kirin di navbera serkirdeyan her wiha girjî û aloziyek jî heye di heyama wan du heftiya de corek ji cora ji corên ji hev cudabûnê di nav wan grûpên çekdar jî de çêbûye bi nihênî lê ew grûp Ewa ku em wan di rojan de dibînin, ew rengvedana vê jê hevcudabûna nav serkirdeyên leşkeriyê wan grûpên çekdarî rengvedana wê ye ku dibine gefek ku Hizbullah li Fermandarê Giştî Hêzên Çekdarî bike û ez di dawiyê de dibêjim hikûmeta Mihemed Şehîd Sûdanî her wiha Mihemed Şehîd Sûdanî bi xwe jî Li hemberî tehedayeke herêmatiya nû ne û ew jî ku li Sûriyê jî em dibînin guhertin çêdibin û ew jî ji bo lawaziya jêrxana leşkerî vedigere li Sûriyê û ew jî bûye sedem ku hêzên çekdarên DAIŞ'ê û her wiha rûbirûbûnên taîfî jî di navbera pêkhateyan de çêbibin û ev ê jî dirêjkiriya wan guhertinan e ku li Iraqê jî çêdibin û li Iraqê jî ew girjî her berdewam in. Lewma ew daxwazê dikin ku Hêzên hevpeymanan vekişiyên û dixwazin eger ew mijar gerimtir bibe wê girjî û aloziyên zêdetir li pey bên ji bo navxweya Iraqê û em wî gotiye ku fermandarê leşkerî yê Amerîkayê jî hatiye ser xet û behsa wê tiştê kiriye û em dibînîn girjî hê aloztir bûne ji wan jî êrişên Îsraîlê ji bo ser başûrê Libnanê ji bo ser Xezze û ji bo ser Hêjayê Seyf Sûdanî Fermandarê Giştî Hêzên Çekdarên Iraqê ye dibêjîtin Heşda Şe'bî beşeke ji Spaya Iraqê. Belam Hizbullah ku beşeke ji Heşda Şe'bî û di nav Spaya Iraqê ev rûketê dibêjîte Sûdanî Tebtinê du heyvê tey ku hêzên Amerîka ji Iraqê derbikey, eger ne dê me li pêşiya xwe bînî, dê me helwîstekê cudatir hebît. Pirsyara min eve bû, helwîstê cudatirê Hizbullah dê çi bîtin beramberî Sûdanî? Ez bawer im eger em vegerin ji bo peywendiya Marco Rubio ku peywendiyeke geleke giring bû û sê mihwer diyar kirin ew jî ji bo parastina berjewendiyên aborî û herwiha projeyên aborî û saziyên patrolê li Herêma Kurdistanê herwiha amajekirin bi mafên fermanberên Herêma Kurdistanê yên mûçeyên wan û herwiha yasaya Heşda Şe'bî jî ew her sê rekîze bûn ku tekez ser hate kirin di peywendiya wê de. Di wê peywendiya telefonî de Mark Rubio corek ji corekî ji corên serahetê tê de hebû anku raşkaw bû bi ronî û zelalî behs kir. Her wiha behsa pêgehên Amerîkî jî hatiye kirin. Her wiha me dît gelek bi eşkereyî ke ku wan gotiye em çawa piştevaniyê bikin ji bo ku wan grûpên tundrew nek hemî lê grûpên tundrew yên Iraqê bixin lîstên tîrorê li Wîlayetên Yekgirtiya Amerîkayê de ev naveroka babetê ye. Û ew nivîsara Hizbullah di rengvedana an ku nûneratiya wan grûpên çekdarî dike yên ku dixin nava lîsta terorê de. Lewma ew reng ew redfi'la wan e, ew karvedana wan e û em dizanîn ku ji bo wê yekê jî Gencîneya Amerîkayê budceyek jî diyarî kiriye ji bo ku îdaredana wan guhertinên ewlehiyê û di navbera Serokwezîrê Iraqê û herwiha Wezîrê Derve yê Amerîkayê jî de ew behsa hatiye kirin û ew. Baş e hêja Seyf a li ser vê xalê ez pisyarekê ji cenabê hewe bikem. Li ser vê xala te behs kirî ez pisyarekê ji cenabê hewe bikem. Rawêjkarekî pêşûtirê Sûdanî bi navê Îbrahîm El Sumeydaî rawêjkarê karûbarên emniyên ji kar dûr êxistiye. Ev rûke bo medyayeke Iraqî dibêjîtin ku Amerîka 160 xal diyarkirîne li Iraqê dê lê det. Baş e, dibêjît Amerîka 160 xalê diyarkirî li Iraqê dê lê det. Aya bi vî halê heyî Amerîka dê lê detin û aya helwîsta Sûdanî dê çi bîtin? Ji ber ku eger ev hêze nebin, aya Sûdanî dê şêtin di xola duyem de bibîte serokwezîran? Ew îdareya Amerîkayê hewl dide tenê di peywendiya Marco Rubio ji da ku Iraqê ji tehediyatan dûr bixin û her wiha ji aliyê Îranê jî dûr bixin û kontrolkirina navendên hêzê ji bal grûpên çekdarî ve Iraqê jê dûr bixin. Lewma Amerîka hewl dide ku bi peyamên rûn û zelal hemû aliyan agahdar bike û ku ew dixwaze peywendiyeke stratejî di navbera Iraqê û Amerîkayê de hebêt ku di berê jî de îmze li ser hatiye kirin li nava parlemana Iraqê û ew jî rewayetiyê bi Amerîkayê didet ku Bergiriyê ji ji xwe bike, ew azadiya bergiriyê min ez di vê bawerê dê nîme ku ew xalên ku Simêdî behs kirîne nek 160 xal in, ew tenê 100 xal in û di encamê jî de ez di vê bawerê dê me ku Amerîka hewl dide bi Mihemed Şîa Sûdanî re Iraqê biparêzin ji her milmilaneyeke herêmayetî û ew peywendiya ku çêbûyî jî di navbera Mark Rubio û Sûdanî de guzariştek bû ji bo wê peyama Amerîkayê ji bo berêz Sûdanî. Ê baş e jî pirsyar ev e aya Sûdanî dê guhê xwe de te Heşda Şebî û Îranê yan jî dê guhê xwe de te Amerîka? Dê kevî te jêr karîgeriya têperandina yasaya Heşda Şebî û ji bilî wê dê kevî te jêr karîgeriya wan hêzên Amerîka ji Iraqê derbêxîtin. Yan jî dikevîte jêr karîgeriya Amerîkayê ku mumkin e di her an wextekî de lê bidet. Meseleya cewherî, pirsyara cewherî eve ye, Aya bi rastî kî Iraqê bi rê ve dibet? Heşda Şe'bî ye yan jî hikûmetek heye? Di encamê de hikûme li gor lihevhatin û sazişa anku sazana navbera aliyan hatiye pêkanîn û hemû wezaret jî li ser bingeha lihevhatina tevaya pêkhateyên Kurd û Ereb û Sunne û Şîe û hemûyan hatiye pêkanîn û hemûyan pişka xwe di nava wê hikûmetê de heye. Lê em dibînin ser erzê waqe gelek tişt hene ku nehatine cîbicîkirin. Ji bo nimûne lihevhatina Şingalê ku her du aliyan ser îmze kiribû lê ta niha hikûmeta federal nekariye ku wê lihevhatinê cîbicî bike. Bi sedan lihevhatinên din yan ku yasayên din ku heta niha nehatine têperandin an ku cîbicîkirin ew jî bûye sedema gelek qeyranan di nava welat de û ew jî bûye sedem ku bêbawerî di navbera aliyên siyasî de li Iraqê çêbibe. Baş e, spasiya te dikem hêjayê Seyîd Firaet Şerazayê Emnî ji Bexdayê. Pêdivî bû ew bi hevatin bêne cîbicîkirin. Zor spas bo te.